Dem baş gelê guhdaran. Însanekê Kurd e, nêvî xwe Lezgîn Mihemed e, sê zarê xwe jî avê de çûne û navê li Tirkiyê. Wedeyê xwe jî pir e meyûs e. Yanî wedeyê xwe pir e tehbûr e, nisax e. Yanî wedeyê xwe pir e tehbûr e. Bi xwe navê me rê ez kê hûnî jê pirs kim were biro bîjê ku wedeyê xwe ji tûnî û êdî hûn û demîrê xwe. Ku demîr teb'an hê. Dûnî xalo nisaxiyê te çi ye? Min vîdeo eyne dî bes milet nedî men sesa milet zanîn soxî te mesela şekir em te rê çi tûnî bêje wanî. Xwedê babê George ez sankî kurdê Sûrî me ji Rojava me. Ser çawa. Em hatin em hatin navê min Lezgîn e û silav û rêz ji gelkî ê dengê me dikin ê xwedî zemîr arîkariya me bikîn. Ez sankî xelkê Qamişlo me, ji Kurdistana Sûrî me. Em hatin Tirkî, me hemû tiştê xwe malê xwe hemû me firot, me li barê xist, me got bikin herin Ewropa, zarokê me, sê qeçikê me li behrê de xistîn behra Îzmîrê de. Me laşê xwe vegerandin aliyê Sûrî de, me weşandin, me weşandin wê dê. Û ji qehrê wa jî ev nexweşiya şekir min re ket. Piştre avêt lingê min, lingê min hemû reş bûye. Ez nikarim ser wa bimeşim û ez nikarim ti karî bikim ji ber vî lingê hênî. Teyb niha tu çawa îş dikî? Te got te got çi bêje kerem ke. Min got meîşeta min jî zehmet bûye li vê dê ez xerab deme. Yanî niha em bî partî. Tu keşka xwe tenê mane yanî em bî ji pîreka te niha hê bi te re yan ne? Ez û keçika xwe û pîreka xwe mane. Eywa. Berê ez ji wan re çixulîm niha ez nikarim bişixulim lê hîna bi salkê min re erdê me. Xwedê li te rehm bike. Xalo birê ne niha heta niha tim minezeme, partî, temo tu zanî partiyê kurdan e pir in. Kesî bi te re alîkarî nekirî, kesî negotiye em bi te re alîkar bin, destekê bidê te, alîkariya ke tiştekî. Kesî va kara bi te re kirî yan na? Bavê George, ne munezematê însanî û ne partiyê me yê kurda ti alîkarî min re nekirine. Baş. Îda min kire hikûmeta Kurdistanî û partiyê xwe gelka bi Ewropa xortê Ser vê mesela min dilşewat hebûn, bi gelka re li ehlê Tirkî re ştexilîn, ke ehzab bûn, ke munezemat bûn, ke çîk bûn, digotan em ê werin alîkariya te bikin, nehatin. Bes gelek xwedî xêr Kurdê Kurdê Sûrî bê, Kurdê Kobanê bê, Efrînê bê, Hinek ji wan alîkariya min kirin, texsîr nekirin, min cenazeyê zarokê xwe xêra wan min şand, min şandin Sûrî. Tamam. Xalo ez ke tiştekî din ji te pirs kim. Niha tu çawa îş dibî? Niha mesela em bîn nên, xwarinê, mesrûfê malê tu hûn çawa îş dibin? Çawa dewer dikin? Yanî kes xêrekê li we dike mesela lê ratibê we hê li derekê li ciyokî kesekî tiştekî. Xwedê bavê cor kesê karibê arî hinek hene xwedî xêr arîkariya me dikin ji Ewropa tişkî me re dişênin em ber xwe digerînin. Bes ê min ke ez şexsê min e nikarim bişixulim, berê pîreka min şixulî, ew jî nema dikarê bişixulê ji ber nû min ve maye melbûk û keça min jî tirkî zanî min dibê ba xestexane ji bo xatirê alîkarîkî min re bike. Ez hewariya xwe digihînim her kesê kurdê şerîf alîkariya min bike. Tamam xalo saeta te xweş be. Erê nêvê te bes nêvî xwe bîje seba yek bersile te. Pirskê berse bîje nêvê te çî û erê no nêvê te çi ye? Bes nêvê xwe bîje bi dubare xalo ez qurban. Navê min. Navê min Lezgîn El Mihemed e. Lezgîn Mihemed. Facebookê Lezgîn El Mihemed Fewziye ye. A. Teyib tu bi kê derê bi debit ji Qamişlo ji kîjan gundî mersele ji kîjan haretê ji kê derê ji Qamişlo? Birayê Babê Babê Coz. Ez însankî ji Qamişlo me ji mihella xwe dûr bikim. Ser serê. Şari'a Gulferec im. Ez Cem Camiya Xezalî me û ez ji Kurdê Sûrî me, birakî min hepsa Hesekê de ji şew. Rehma Xwedê lê be û rehma Xwedê li zorê te be zorî. Em ji ber hikûmeta Sûrî baz dane me hatin bêdî. De de saeta te xweş be zorî re Xwedê rehma xwe zorê te be û birê te be jî û li Kurdê feqîrgî be zorî. De tu bêl ez çişkî helal bikim pê re me vîdeo neşir bikin. Vî vîdeoyî ser YouTube, ser Facebook ez ê neşir bikim û belav kim zanî. Û saeta te xweş be. Qusûrê min jî av ke kum te aciz kim. Birayê bav, ez ê bêjte xaliya xwe ya talî jî. Bêje, çi dibêjî bêje, destê ji te re. Em di xaniyê kirê de ne û xwediyê xanî me dihedidênê bi kiriya wê. Ino em nikan kiriya xwe bidin û keşika min jî emrê 14 salî ye. Însanek qasir e nikare ji min re bişixulê. Barê barê niha me lê kirî gelkî giran e û ez wê û pîreka xwe tenê mane. Kî kesekî mueyê me nîne ji me re bişixulê. Em xwedî em dengê xwe digihînin her kes kurdê şerîf alîkariya me bike bavê xwe. Tamam. Wadayê me gelkî zehmet e û em tîcaretê bi xwîna zarokê xwe nakin û em tîcaretê bi nexweşiya xwe nakin. Gelek hene dibêjin ev du sal e, sê sal e, salek e em sûretî ser Facebooka dibînin. Ez însankî min sûretê xwe neşirandiye bes ew dengê mezin ji min re nehat. Ji partiya ji munazamatê diwelî û ez dixwazim munazamatê diwelî û partî bikevin mewdûa de bila werin ziyaretan bikin Nisêbînê wedayên binêrin. Tamam. Û hemû îspatatê me hene, raporê me yê nexweşiyê hene, raporê me yê mirina zarokê me hene û bila werin lingê min jî binêrin, bixwazin jî alîkariya min aliyê pera nekin bila bila min bin ser textora. Tamam. Tehiyat. Ser serê min. Xalo tu bigire. Sax bê bavê. Tu jî sax bî ser çav. Alê tehiyat. Alê xalo. Gelê godara, gelê dost hevala we bihîst bi çavê xwe va însanayî kurd e. Pê berde mersela ji Qamîştê dibê ji Reqê dibê ji Dêrê dibê va ne merselê, mersela ke dînê. Va kurdeke wer qas xêrî bêrî kurdanê îro li cem Serok Berzanî, li cem Gelê hevalan, hûn zanin çiqas pere heye, çiqas xêr û bêr heye. Hûn zanin her mesûlekî çiqas perî xwe heye. Hûn zanin her zarê mesûlekî çî xwe li Ewropa heye. Hûn vêkî zanin ne, xwe ji Qamişlê, xwe ji Kobanê, ji Efrînê, ji Reqê, ji Dêrê. Na meselê vî feqîrî Kurd gê feqîr in. Bes bo Amerîka ne sax e jî. Vîdok min re şandin êvarîn ez li ser bes bim teban belkî yanî nikarin lê birênî. Nikarin li vîdeo birênî xwe vebî ew bên duştû bî hûnê xwe pireşet. Tê xwestin berê gişkan ev bênamûs xwe li bênamûs mesûlê hezban mesûlê kurdan. Ev zarê qehpan teban her kesî ku min re eyê divê ku vana zarê qehpan in wê reqem Şeş di bin de wêzî ke ku mesûlî li vî halî nerêne, li vî mêrikî nerêne, vê re şûre neke, nebê çi bi te gerek e. Mesûlî ku vê re şûre neke, ki çi mesûl dibe yanî çûk mezin mişkila te ne. Ku nekeve qeytê vî însanî nisax, kurd, qîzek xwe tenê, jinka xwe, heqê kirê vê re tine heqê nên tine heqê xwarinê tine îla xirî. Zanî? Mesûlê ku vê re şûre neke kurî qehpan e. Mêrê qehpê ye. Qîzê xwe qehpê. Xwişkê xwe jî qehpê. Zorê xwe jî dolê qehpê ne. Ew bi xwe jî dolê qehpê. Ê ku teve vê şûrê min dibe we reqem şeş bin da yazî ke bin vî vîdeoyî de. Ez zanim ew jî mutefîqe bi min re mîye bil mîye. Xîlaf yanî mabênê me de tine. Yanî ez ke te çi bikim wextê tu partî te ewê te ew te tu nikoy feqîrekî min re yardim kî yanî van mersela walla mişkelê îna bike mişkelê gelê ewan. Î dîn î sisyan em kurd ku eger em dist însan ekî di vîdeoyê we 1500 lêk dwerikî 1500 kurd lêk dwerikî ku em dist însanî tenê Rind bin û însan bin û beşer bin. Va dizdo ji herek pênc ûran bidê. Merselî vî şeş meha hel dibê. Mumkîn e rehet jî bibê. Yan ku mesûlek ji meclis kerxwanê namûs tê de hebe mersele li Tirkiye kuaton çêke ew bigerîn û vî derxê Ewropa tevî wer rehet bê li Ewropa. Û Ewropa tiştekî ji pê negerek êdî. Kura varê Almanya tune wê rehet bibê. Ê ne rehet bibe 100% bes wê îşî xwe yê rind be, xercê xwe be xwe. Ê tiştekî naxwazin dixwaze yekî meclis kerxanê du saetan xwe bendê de bes du saet, du riyan xwe ne du saet. Ê ma meclis kerxanê tu karî pak kirî tê nawanî bîrî ez hûn ke tanî bîrî. La xêr tiştê me bikin bikin. Bikin tiştekî rind bikin ya xêr. Bira ma re bê aferin. Berî ku ji hev bikevin, berî ku we edam bikin, berî ku we xwezûqlemişî bikin. Zanî berî ku quwet pêşmerga bi di nêv jêş erebî sûrî kevin. Divê. Mîna Kansa Fasla gotî. He? Ku yekî namûs hebe di meclis kerxanê de, zanî di meclis kerxanê de. Mirê bo mêrkê Cezîrê. Ne ji kûrê, got em kûrê re yardım nakin. Bira tî Cezîrê min te re yardım kir. Kurî qehpê avayî Cezîrê devî re yardım ke. Ey kurî şermitê devî re yardım ke. Wina navî ew cûr ça xaret bijî. Teyib qenê Kurdê kurê orke derxistî vîdeo jê re çêkirine. Kurdistan 24, 27, 28 û Rûdaw hebû. Yanî gî şehnî Kurdî me wanî muhim e. Taban ku grafîta te tune be û tu ne îsonekî derewî bî jî te naxile dernaxile ser qinê Kurdî. Zanî yan nimra ke te hebe, nimra ke te hebe ku tî bênamûsî. Katê bênamûsiyê bi te re hebe, şoda ke tê bênamûsiyê hebe hingê te derxin. Vî mêrikî heleke jê re çêkin. Gelî partiyan, gelî nizam çî kar. Xefa partiyê me gişkî bênamûs me rakir verkê çekir rezbarê. Partiyê me bênamûs me çekir. Dara verkê miletê me yî Kurd. Em ku 200 îsan bin tine em karin mişkelê vî hel bikin. Em ku sed îsan bin em karin mişkelê vî hel bikin. Sed îsan, herek 10 euro çi digire nizam. Hesab wan didime. Wala razî. 50 îsan herek 20 euro mersebe. Dîsa o hesab e. Em Kurd bûne tineyî, em bûne ne tiştek e. Sebeb çi ye? Sebeb va partiyê me kerxanê ye. Partiyê kerxanê ne û meclisî kerxanê û meclisî qêntir e va ye. Û tu teva va şûrê min gişkî jî dibî. Zanî taliyê vîdeo tê reqem nehê zî. O saeta we xweş be. Bimînim xêr û xweşî. Ya Rebî însanek hebe, beşerek hebe. Hîn yekî namûs tê hebe hebe ku vî mêrkî re yardım ke. Bûyî Xweda yanî bêre yardım ke. Ne sê tiştekî din. Ne mesele haleke însanî. Te fehm kir tu? Wala ereb verkê hene zonê ji te re bêjim me tûb dikin yanî min dîye 4000, 5000, 3000 eqalê jî 3000. Dişine Edlib, dişine nzo kêre, dişine kim xayam kêre, nzo kêre, nzo kêre. Zanî em jî bînî nîvî wan e rind bin. Wargo em li feqirê xwe xwedî derkevin ji kela hate. Ku em nîvî ereban e rind bin. Em ereba ji xwe nabin were şûrê em tew ereba xwe nabin. El muhim. Bimînin xêr û xweşî. Bara û bavê jor. Ne'lel mesûlê me bê namûs warê. Tiştekî dî nabêjim. Li jor serê min jî yazî kirî metlûb reqem Serok Mesûd Berezanî mîşan nehkî lo mewdû'a fenan Ronî Can Hiso we'an illî bîmût min el cû'a. Dikon bi xêr.